Gelek spas. Mamoste çalakiyê te li Rojava çi hebûn, li derve çi hebûn? Belê, niha min bi xwe di albûmê min hene. Di albûmê min yek 2004 min derxistibû û yek jî 2011 min derxist. Berî wê jî bi tembûrê min yek derxistibû 99 da. Vêca li xeyrî wan min di koma de gelek xebat kiribû. Di 1991ê kasêta Koma Botan ya heftê de li Kobanê min stran gotibû. Emirê min wê demê 15 sal bûn. Sê stranên min tê de hebûn. Paşê em çûm ez derbasî çiya bûm li wê derê me gelek xebatên hunerî gelek berhem me pêşkêş kirin. Li gel televîzyona wê demê medya hebû me gel gel wê gelek bername çêkirin. Li Kurdistanê Kurdist di gelek televîzyonên ê herêmî hebûn. Wê demê televîzyonên fedaî tune bûn ê Seterlayî tune bûn. Li wê derê gelek beşdarî me hebûn. Li wê derê di rêvebiriya Navenda Çand û Hunerî ya Mezopotamya de bûm. Di 93 90 kirin ez derbas bûm ez hatim vir Girkêlegê. Li Girkêlegê jî fetrake dirêj me mamostetî kir. Mamostetiya a muzîkê li Navenda Aram Dîkran a Çand û Hunerê her wiha li Peymangeha Reşîd jî min li wir jî dersê muzîkê dan. Cidayî vê me got di albûmê min e hunerî hebûn. Ew albûmê min yek bi navê Evîna Sedsalê û yek jî bi navê Gula Biçînin. Ev her bi navê va her dewana albûmana me belav kirin. Wê demê him kasêt hebûn him jî CD hebûn. Me her di jî belav kirin. Fetrakî di dema 2003 û 2004 li Kerkûk û Mûsil û Bexdadê jî li wir me navendek vekiribû û ji bîra min çûbû min got em xwest ez wê jî vegerînim. Navenda hunerî ya Rojhilat. Mûsilê û merkezeke me li Mûsilê bû yek li Kerkûkê bû yek jî li Bexdayê bû û piştî wê ez vegeriyam Rojava. Mamoste tu çi dibînî cidayî ji muzîkê? Yanî ke malbatê me li vê dê miletê me wilo hinekî ji muzîkê dûr in. Tê yanî cidayî dibînê berî wexta çikiya nîzam de bû û ehdê nîzam de û niha. Çi cidayî heye? Yanî niha bêhtir alem tê muzîkê wilo dîsa hê hinekî li paş. Çima ye? Ew sebeb çi ye? Di dema rejîmê de hinekî tengavî hebû. Bi taybet însanên ku bi Kurdî stran digotin hinekî di bin çava de bûn. Ya vê bi wan re bixebitiyane yan jî vê dext li wan biwata kirin. Vêca hunermendên me Kurd jî bi rejîmê re zû zû nedixebitîn. Mêla wan a Kurdîniyê hebû. Ji bo wê jî meselen ev hinekî dextek hebû ji halî çandî de rejîmê nedixwast, di halî rewşenbîrî de, di halî hunerî de yanî ev dexta bi tevayî hebû. Bes niha mecal heye, yanî niha derfet çêbûye ji bo xebatê hunerî, xelk meyla xwe heye were. Meselen niha şagirtê min xwe li Girkêlegê vê havînê nêzîkî si kesî hebû. Me ders didan. Berî wê şagirtê min li Merkeza Aram Dîkran pir baş bûn yanî bi min re derketin me awe me elimandin. Bi min re derketin hefla Newrozê lê dan yanî gelek baş bûn. Vêca niha hinekî alem dixwaze zarokê wan bêhtirî bi xwendin û bi ewekî beşek dînê bixwînin bêhtirî muzîkê ji ber muzîkê hinekî di Rojhilata Navîn de meîşe nade. Xelk wer dibe yanî însanên ku mewhîbê xwe hene ji hinekî ew mewhîbê wan didine paş. Bes em hêvî dikin yanî ev hereketa ku niha çêbî ji bo muzîkê em hêvî dikin pêş de here û diha meselen hunermendên mamosteyên ku karibin yan dersa bidin yanî bi rengekî rast bidin ev mewhîbana bi rengê ne rast nêne perwerdekirin em vê dixwazin. Mamoste Ferhad straneke dî ji te dixwazim. Kerem bike ka te çi bêjî. Strana Ava Şîn, ev strana Ava Şîn gelek hunermenda gotiye. Canê gotibû berê demakî. Ê paşê gotibû awazê Ferhad in û muzîk ya min e. Paşê piştî me axaft û hinekî me xwest em lê xwedî jî derkevin hevalên me jî me re yardim kirin ê Ewropa. Dawî gotibû kêmayek çêbê em hêvî dikin me biborînin. Li ser vê esasî jî ez ê wî stranê pêşkêşim, stranê Xim Xim Dimeşê Ava Şîn. Ev stran min pirtûkeke kurdî nivîsandibû ku pirtûka helbestê ev bi navê Ava Şîn ev helbesta bû. E, erê. Xim xim dimeşe ava şîn e, nava pêlên wê tevda evîn e. Xim xim dimeşe ava şîn e, nava pêlên wê tevda evîn e. Dengê çemê me awazek xweş e, xwendina bilbil re hûr hûr dimeşe. Li kendavê çem wez rûniştî me, destê min da saz vêra digirî me. Li kendavê çem wez rûniştî me, destê min da saz vêra digirî me. Dibêm çemo çemê jînê, awazên te min dihelîne. Dibêm çemo çemê jînê, awazên te min dihelîne. Xim xim dimeşe ava şîn e, nava pêlên wê tevda evîn e. Dengê çemê me awazek xweş e, xwendina bilbil re hûr hûr dimeşe. Bilind e sera çayê şirîn e, pozê çiya li ezbanê şîn e. Bilind e sera çayê şirîn e, Pozê çiya li ezmanê şîn e, li ser girtê lûfikên befrê, baza li ser çêkirê êlîn e. Li ser girtê lûfikên befrê, baza li ser çêkirê êlîn e. Xim xim dimeşê. Ava şîn e, nava pêlên wê tevda evîn e. Dengê çemê me awazek xweş e, xwendina bilbil re hûr hûr dimeşe. Lê lê avê ava şîn ne min wenda kirê yara şirîn. Lê lê avê. şîn ne min wenda kirê yara şîrîn ta tu bigihînî silava min derman bikî dilê birîn ta tu bigihînî silava min derman bikî dilê birîn xim xim dimeşe ava şîne nava pêlên wê tevda evîne dengê çemê me awazek xweş e xwendina bilbil re hûr hûr dimeşe. Spas mamosta. Guhdarê Veneg News careke dî xêr û serçava tevde temaşe dikin mamosta û hunermend Ferhad Bekhenadî serçava hatî careke dî mamosta. Mamosta îro bi rastî te ev weke dibêje ev bername te zengîr kir bi dengê xwe yê xweş û bi rastî gelkî tiştekî baş bû û tiştekî xweş bû ino em te bînin û em careke dî dengê te yê xweş em hez bikin. Sax bin, sax bin. Mamosta muzîka kurdî em dibînin û hemî dibînin ino hinekî muzîka ecnebî ketiye de. Yanî bêhtir e heta em em rengê kurdî em dibînin tê de hinek em mêzên ya ecnebî bêhtir carna jê ye heta em temaşe dikin. Tu çi dibêjî çima ev reng yanî çima ne çima ne weke berê ye yanî? Belê yanî dinya xwe diguhêre vîca hunermendê me jî ku xwe diguhêrin gerek koka xwe ji bîr nekin. Ez bi wê fikrê re me ew yanî amûr aletên xerbî yê rojava têkevin nav muzika me, bes muzika me reseniya xwe wenda neke, eslîbûna xwe wenda neke. Ev ji bo me pir muhim e. Yanî niha qirika kurdî mirov gerek ser qirika kurdî gelek hûr bibe, gerek xwe bêşîne, gelek guhdar bike. Rast e gelek hunermendên me yanî Li gora xwe û kurdî dibêjin bes qirka wan ne qirka kurdî ye. Heyanî terzên pê strana dibêjin ya terzê arabesk e yan terzê em bêjin ê rojavayî ne ya jî terzên ê dervayî me ne. Bi wê bes gotinên kurdî dibêjin û ew gotin jî gelek cara de ne temam in ji hev ketî ne. Ê ev gelek yanî zirar e dê xesara xwe li muzîka kurdî ye. Em dibêjin ne gerek em muzîka kurdî têxin xizmeta aletên xerbê ya jî terzê xerbî, şêweyê xerbî. Em gerek wana di xizmeta muzîka xwe kin qirika me qirika kurdî bê. Belê. Ev stranê xurt mamosta. Çi dibêje vê vîdyoklîba we? Çi çi dibêje ser wa yanî? Evê ku gelek Stranê xurt in ha yanî ser'eta xwe ye. Ser'et ser'etê hene û xurt in û gelek hene yanî kêfa we ji va rengî re tê yanî vî rengî re tê. Evê kêfa xwe ji vî rengî re tên ew ne sûcê wan e. Sûcê me ye ku me muzîkeke yanî xweş baştir dernexist ku ew li me guhdar bikin ew çûn bi wan tesîr bûn. Yanî kêmayî em dîsa vedigerin hunermend. Yanî em jî di vir de rexne dayînê xwe didin û hemû hunermendên ku bi rastî di muzîka kurdî de dixebitin gerek xwe di vê de bêşînin ku ciwanên me kurdî li ser kurdîniyê ew bin. Û ew muzîka ku gelek sir'et te got tê de heye ewa bi xwe rengê kurdî xirabe dike. Yanî meselen bîra min tê em biçûk bûn bav û kalên me ber dahûl û zirnê dîlan digirtin. Yanî ew rengê dîlan û zirnê yanî çiqas xizli bîya yanî wanî tehmeke xwe hebû. Bes em niha dinêrin du.